لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan va heyatê me gişkî wextî vê em rindî em dikin, rûcî digirin, nimê dikin, Qur'anê dixwînin, hedefekî me tenê li heyatê hê eno axir nefes wextê rih kêşiya bê la îlahe îllallah. Ser vê kelimê. Ew ey ser ey îbadetek Xwedê Teala li qewletê xwe bistîne. Husnul xatîme. Allahumma nes'eluke husnel xatîme. Ya Reb nefesê me talî bide rih ji me kişand ser ciyekî ku tu jê hez dikî. Yan ser nimê be, yan ser Qur'anê be, ser îbadetekê ku tu jê hez dikî. Rihê me li wir kêrekê kaşkê ya Rabbel Alemîn. Nes'eluke husnel xatîme. Eno talê kelîmet la îlahe îllallah Muhammedun Resulallah me re derkeve ya Rabbî. Qisetekê ser husnul xatîme. Dibê rûkê jinkek hebû dilê xwe pir bi Qur'anê ve girêdayî bû. Qur'an deşa Qur'anê nadikir. Heyatê xwe gê Qur'an bû. Qur'an dixwand. Qur'anê de elleqkirî bû jinek. Gurokê ku çû fetrak çû nisar ket jinek. Çû misteşfê. Di misteşfê de ma ku hîcarê tehmûl nake bê Qur'an qulûbun teelleqet bil Qur'an. Dilne Qur'an ketîkî nikanê jê derkeve nikanê deşêkê. Ketî xûnê we jê hez kirî kelamê Rebbil Alemîn in. Got, Bi xwişka xwe re got, Xwişka min ez bê Quran nikam. Were li ber min rine ji min re Quranê bixwîne. Got, Bila dilê min hetiyê xwe bîne. Got, Xwişka xwe hat li ber xwand xwand, Quran di min jê re dixwand. Got, Ba'd çend rûn çûn kirine înayê muşeddedê. Jinik kete înayê muşeddedê. Got, Xeyr xwişkê te hîca nikaye cem te ket. Dike înayê muşeddedê kes wê li dor te tine. Ku temam madam kes li cem min tine Quranê bidin. Quranê li ser sîngê min deynin. Bira Quran min re be ez nikam dûre Quranê kevim. Ku Quranek danê ku Quran da ser sîngê xwe Quran dixwend. Ku dixwend ku dixwend Quran ji xwe xwe re dixwend. Ku êd misteşfê de gotin ku riya berî bimire. Ku Quran xwend. Guriyekê bimre gihîşte hindî ayeteke Subhanallah. Çiqas dil ji Quranê hez kir. Çiqas dil ji qupê Quranê çû. Çi ser çi ayetê mir. Got çi ayet xwend, got ê misteşfê de, got ê ber înayê em giyan bihîst. Got riya berî bimre. Quran pir xwend riya dinê jî. Got ayeteke tenê me dît çend xetran got û rih jê kişiya. Çi ayet bû gelê misilmanan. Ku Xwedê Teala di Qur'anê de dibêje Gihîşte Sûret El-Beqera jî ayetê kîjan e? Dibê Wellezîne âmenû eşeddu hubben lillah Îhanî îman Xwedê nas kirî dinya firot dilê xwe bi Xwedê de girt. Sebî xwe, sebî dinyayê xwe nimê xwe neterkand. Sebî dinyayê xwe, sebî dinyayê rojî neterkand. Sebî dinyayê deşe nimê nekir, sebî dinyayê deşe Quranê nekir. Çiqasî însan hene sebî xatirî dinyayê nimî terikandin, dare karê xwe dike nimê nake. Dare karê xwe dike rojê nagire, dare karê xwe dike filan nake. Dure Xwedê ketê Xwedê nas nake. Ema mirinê vî û vî va bînê hev dibe. Ku werga wê jinkê ku bey saeta bimire û vê ayetê xwe re ku wellahî ku deh xetran zibe dibêje. Wellezîne amenû eşeddu hubben lillah. Îhanê îman Xwedê nas kirî pir ji Xwedê hez dikin. Wê ji kelamê Rebbil Alemîn hez kir. Got wellahî va ayeta got û got Quran di himêzê xwe de zeliqandê got rih jê kişiya. Got ecêb ne li vir de. Ecêb got berd wan mumerridan jinikan got rakirin jinika mirî. Çûn got bişon. Çûn got bişon. Got kê Quranê ji dest derxê nikan ji dest veke. Dema dest werga cemlî werga xwe da zeliqandî û mirî. Got em çi bikin got em vana xocekên bira fetwakê me dikin. Got çû bana xoce dikir xoce got ez çavê xwe bimî hinga fetwa bide. Got ez nizam xwe dibê şûnê wan ne rast e. Got xoce got ez hatim min nihêrî got canî wê girtin derê Quranê tenê bêrî kirin. Got nihêrî got dinêrê rast e. Quran sîngê xwe da girê dayê û destê xwe weyî ser şidandî werga rehjê kişî. Got fetwa min bira canî wê afîne bes derê Quranê nedikî. Got werga tevî Quranê di qebrê wê kin. Subhanallah. Hucceta xwe kir ya Rabbî kê bêjê ez ser kitaba te mirim. Ya Rabbî min kitaba te dixwendin te amnetê xwestin. Ji vê kerametir xweştir hene. A ser ayetê wellezîne amenû eşeddu hubben lillah. Ya Rabbî tu vê ayetê di hindir dilî me kî û em li pê herin. Gul tiştek di dilî me de ji te girantir tune be ya Rabbî. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.